سالێکی دێ سەر مەراسیما چەکشەوتاندنê ya Komaaşîtî û Civaka Demokratîk a Dîrokî ya sih gêrlayên pekekê derbas bû. Herçi qas dewleta Tirk avên şînber neavê dibin jî di nava salekê de ji bo pêvajo rastî xirabûnê neyê Rêber Abdullah Öcalan gelek gavên dîtir avê din. Vê jî bi xwe pêşketinên siyasî û civakî derxistina holê niha jî çav lê ye. Got gavên qanûnî bên avêtin got dikare bingeha qanûniya pêvajoyê ava bike. Salek di ser merasîma çekşewtandinê ya Komaaşîtî û Civaka Demokratîk re derbas bû. Di 11 tîrmeha 2025 de li şikefta Cesene ya Silêmaniyê merasîma şewtandina çekan pêk hat. Merasîmê salek li pê xwe hişt. Di vê navberê de gelek gavên siyasî, leşkerî û civakî hatin avêtin. Di heman demê de gelek geşedan û nîqaşan jî rûda. Di vê salê de di pêvajoyê de çi bû, kîjan gav hatin avêtin û kîjan astangî derketin pêş? 27 Sibata 2025 li Stenbolê nivîsek hat xwendin. Nivîs wekî bangekî dîrokî hat binavkirin. Piştî vê bangê PKK yekê adarê agirbest îlan kir. Komîteya Rêvebir a PKK got heta li hemberî me êrîş pêkneyên dê tu hêzekî me ya leşkerî çalakiyên biçek pêkneyînê. Berdana çekan ji bo pêk werê ancak bi pêşengiya pratîk a Rêber Abdullah Öcalan mumkin e. 26 Nîsana 2025 gava yek hat avêtin. Li Rojava konferansa yekrêzî û yekhelwesta Kurdî li Rojavayê Kurdistanê hat lêdarxistin. Ev konferans yek ji gavên pêşîniyên pratîkkirina Banga Aşîtî û Civaka Demokratîk a Rêber Abdullah Öcalan bû. Partiya Karkerên Kurdistan li ser banga 27 Sibata 2025 Kongreya Dozdemîn a awarte lidarxist. Di navbera 5 heftê Gulanê de Partiya Karkerên Kurdistan Kongreya Dozdemîn pêkanî. Di kongreyê de biryara fesehkirina PKK hat dayîn. Rêber Abdullah Öcalan ji bo pêvajo nexitmê rastî rûxandinê neyê bangeke bi dîmen a dîrokî li Emiraliyê weşan. Dîmenên dîrokî di nehê tîrmeha 2025 de hatin weşandin û li cîhanê deng veda. Di 11 tîrmehê de sih gêrîlayên PKK ku navê Komaaşîtî û Civaka Demokratîk li xwe kir bi merasîmekî taybet û dîrokî li şikefta Cesene ya Silêmaniyê çekên xwe şewtandin. Piştî merasîma çekşewtandinê cara yekem li Meclisa Tirkiye ji bo çareseriya piskirêka Kurd komîsyonek ava bû. Ew jî di pêncê tebaxê de bû. Komîsyon bi navê Komîsyona Demokrasî, Xuşkbiratî û Hevgirtina Netewê ku ji 5 kesan pêk hat ava bû. Komîsyona Meclisê piştî raporên partiyên siyasî dest bi amedekirina nivîsekê hevpar a raporan kir. Komîsyonê ev rapor di 18 Sibata 2026 de di civîna dawî ya komîsyonê de erê kir û jiraya giştî re ragihand. Herçi qasî rapor ji ber hin kêmasiyan hatibe rexnekirin jî weke gavekî nû hat pêşwazî kirin. Rêveberiya Tevgera Azadiyê ya Kurdistanê di 26 Cotmehê de daxuyaniyekî dîrokî li Qendîlê da. Tê de ragihand ku ji bo pêşî li pêvajoyê vekin hemû hêzên xwe ji Bakurê Kurdistanê û Tirkiye vedikşînin. Daxuyaniya Rêveberiya Tevgera Azadiyê li hemû cîhanê deng veda û weke gavekî pêşveçûna pêvajoyê hat nirxandin. Dema ku şer li Bakur û Rojhilatê Sûriyê dewam dikir, Rêber Apo ket nava hewldanan. Di encamê hewldanê Rêber Apo de 29 Çilê di navbera Qesedê û hikûmeta demkî ya Sûriyê de peymanek hat imzekirin. Pêvajoya ku ji aliyê Rêber Apo ve hat destpêkirin, gihiştiye qonaxa herî hestiyar. Giştî gavên siyasî, leşkerî û pratîk ku ji hêla Rêber Apo hatiye avêtin ve niha çavê hemû civakê li Meclisa Tirkiyeyê. Ev qanûn dikare bingeha qanûnî ya pêvajoyê ava bike û rê li bergavên din yên demokratîk veke. Rêveberiya Tevgerê jî duh daxuyaniyekê ku dikare bandora pêvajoya aşîtî diyar bike da. Tevgerê diyar kir ku ew di tekoşîna siyaseta demokratîk de bi israrin. Lê necidîbûna deshilatê jî bi tundî rexne kir û dibêje deshilata AKP MHP heta niha gavên pîwîst neavêtiye.